Ev sê salin ti ilm serokatî nehatine, nadihêlin malbata wî çêbal, ne mihamiyê wî çêbal, ew nava çar dîwara de zêndan kirine. Sima fikir berfirehtir bûye, em jî ji dewletê hiqûqil însan re dibêjin ka hiqûqil însan, ka ma heqê însan e, heke li erdê hewa nihanekê serokatî ji nava çar dîwara derketbû. Heta dernekevê jî lazim bû niha malbat çûba bal muwaciha wî heba, kî hepsî bê, hepsiyek li kî derê bê, lazim e heqê wî hepsî hine muwacih çê balê, malbat çê balê, mihamiyê wî çê balê, hevdîtinê pê re bike, bes hima ti heqî însana ez dibêjim li erdê nemaye. Cotmehê nêzîng bûyî ji ber çawa li dibêjin 9 Oktober li sala û 99 serokatî wasî hate girtin û hate yanî zulm ser hate kirin, her hema wasî di navbera Iraqê û ez bêjim dewleta Tirk de wasî li ser Êzidiya jî her nefsa wê tarîxê de li wê rojê de li ser Şingal jî hate kirin. Ev 4 sal in hema ew baxwe wan baxwe nekiriye tune, bes hema em jî heta êkiş me hene em nahlin ew qirara wan dayî ew pêk bê. û bangewaziya me her însanekî hine her însanekî azadiyê bixwaze li azadiya Serokapo xweyî derkeve, li azadiya Serokapo derkeve. Weka ev sê sal in serokî girtiya, yek tiştekî jê nizanê, ne malbat û ne weka mihamiyê wî nahêlin êk çiya balê û êk bibêhnê û weka êk weka tiştekî wî ji millet re bînê, ji êkî re bînê nahêlin, êk tiştekî jê nizanê. Weka dewletê ji fikrê wî li tirsê, loma weka nahêlê êk çê weka balê û êk weka mihamiyê wî çê bal û mala wî çê bal û êk çiya balê, ew ji fikrê wî gelek li tirsê loma. Em jî weka milletê Êzidî, em jî piştevaniya wî digirin hetanekî milletê Êzidî saxa û weka ji fikrê wî niha ev millet weka bi rêve li çê, heka ne ji fikrê wî bayê tê ev millet bi rêve naço. Heşka weka heşka fikrê wî kefte nêv millet de û nêv milletê Êzidî de fikrekî qenc e û fikrekî baş e, milletê Êzidî jî weka rabûye ser xwe karê çi tişt bê bika û ne ji êkî li tirsê û niha çi weka çi hate pêşa millet jî millet li ber xwe disekinê, çi bi sileh bê, çi peyvê bê, çi tiştî bê ew ê li ber xwe sekinê, natirsê. Milletê me yekser natirsê. Milletê Êzidî dengê weka dengê xwe banî dike çend milleta hemî rabene ser xwe ji ber meşa çêken û daxuyaniya çêken ji ber da weka bihêliben malbata wî û mihamiyê wî çine balê û tiştekî jê zaniben. Ev bûna sê sal ema a çi agahî serokatî nîne. Nedihêlin malbat çe balê û nedihêlin mihamî çe balê û nedihêlin em tiştekî jî zanibin ji ber çi nahêlin, ji ber fikrê serokatî her kes karê xwe fikrê serokatî azad ke, ji ber vê yekê tirsin. Em jî weka milletê Êzîdî, em jî çi bê em bî bikaribin, em ramine ser xwe çalakiya bikin, daxwanî bin, meş bê çi bê em karibin ji bo serokatî bikin, ji ber serokatî jî gelek ji me re kiriye.